Belê temaşevan hêja ji bo zanyariyên bêtir li ser xwepêşandana ku duh li Brukselê hatibû lidarxistin ji bo Efrîna Rojavayê Kurdistanê me niha mêvandariya Xanim Aras Elo ew jî çalakvan ji Swêdê me kiriye. Dem baş Xanim Aras. Dem baş. Eger tu ji me re bêtir behsa hûrgiliyên xwepêşandana duh ya li bajarê Brukselê hatiye lidarxistin heger tu ji me re behsê bikî kerem ke. Belê. Xwepêşandana li Brukselê ev jê re amedî dibû ji berî sê heyva û çar heyva de jî ew kesê pê re bûne ew komîtên serbixwe bûn û kesê lê beşdar bûne ew dezgehên sivîl bûn û miletê me bû yek di bin sirûda Ey Reqîb de û di bin ala Kurdistanê de amadiya xwe kirin û hazir bûn ji ber dengê xwe bilind bikin û bigihînin hevgirtina a Ewropî ji ber ji wan re bêjin ev kes li xwedî derneket li Efrînê ji destpêka êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê di bîsta heyva yekê de heyanî ana kes piştgirî nekir li miletê Efrînê, miletê Efrînê bi xwe ê serbixwe Derketin ku em ê piştgiriyê miletê xwe bikin, em ê li pişt wan biskinin, em ê dengê xwe pêgîrin her cihekî ji ber em mafê wan bistînin. Xanim Aras, Xanim Aras, eger tu dengê min dikî, xwepêşandan çend demjimêran berdewam kir? Xwepêşandin gelekî dewam kir, nêzîkî çar pênc saeta dewam kir û bi rastî Kurda wek divên îsbat kirin bi darê zêtûnê, bi ala Kurda, bi sirûda Ey Reqîb, bi her tiştikî gotin Kurd xwedî xwezî aştî ne û wek dibêjin aştiyê dixwazin û azadiyê dixwazin û bi rengekî aramî beşdar bûn û xwestekê xwe rakirin, dengê xwe bilind kirin û tevî dirûşmê dixwe jî gî bi zimanê îngilîzî bû ji ber tiştê dixwazin, armancê dixwazin ji bo miletê xwe pêgihînin wana. Xanima rast kesên ku di xwepêşandanê de beşdar kirine bi tenê xelkê Efrînê bûn yan çar parçe Kurdistanê bûn? Piraniya wana xelkê Efrînê bû. Komîta komî komîtik serbixwe bû ew hazirî jê re kiribû Amedî û dezgehên sivîl ew lê beşdar bûn û nûnerên partiya jî lê hazir bûn. Lê hemanî xelkê me li perçê din Kurdistanê jî û bi taybetî li perçê Sûriyê ehlê Qamişlo û Dêrîkê gelek ji wan jî beşdar bû me spasiya wan jî dikir wan jî dengê xwe da me wan jî got em li kêlek bûka Kurdistanê ne û em bi mafê wan re ne û em dijî va tiştên hundir Efrînê dibê û dibê ev ev întîhakatna ev fesaîlna derkevin û miletê me azad bibê û aramî têkeve hundir Efrînê. Ji aliyê rêxistina siyasî ve gelo partiyên siyasî tê de beşdar kiribûn bi şêwayekî fermî? Yan bi tenê kesayetiyên partiyane tê de beşdar kirin? Na, kesin ji kesên partiya kes bi rengekî fermî kes ne beşdar bû. Lê hema nûnerê xwe hebûn, belkî min ew jî wek ji bo miletê Efrînê, ji bo piştgiriya Kî bûn ew partiyên, ew kesayetiyên ji partiyên siyasî beşdar kirine kî bûn? Hebûn piraniyên wan ên Partiyê Demokratî Kurdistanî hebûn û partiyên Yekîtî hebûn Îbrahîm Birro kesên di bin ala Kurdistanê de derdikeve kesên ki qebûl dikê di bin sirûda Ey Reqîb de di bin şiqlê zêtûne de derkeve ew hazir bûn kefê kesê projeyê di wan netew kesê ki bi mafê wek dibên bi miletê Kurd re ew beşdar bûn, ew kesinêt siyasî. Ema kesê di wek PYD'ê, wek Şêx Alî ew partiyên ki projeyê wan ne netew û di bin ala Kurdistanê de dernekevin ewna ne beşdar bûn. Rola Kongira Hawarçûna Efrînê ya ku li Ewropa hatiye damezrandin di wê xwepêşandanê de çi bû? Gelo tê de beşdar kirin, piştevanî kirin, alîkarî pêşkêş kirin yan na? Ewna jî wek wek kesê kesên din wek kesê di xelkê di Efrînê beşdar bûn wek kesên sivîl ne bi navê xwe. Rola medyayên cîhanî, ragihandina cîhanî gelo di vê xwepêşandanê de hebû taxtiyekirin, romalkirin yan na? Mixabin û sed mixabin nûçegehên kenelêd kurdî ne hazir bûn, tune bûn û ev jî hêviya me ne hêviya me ji wan ne ev bû. Me digot belkî gijê beşdar bin wê wê wêneyê di Efrînê û miletê Efrînê û rengê pê derketine xwepêşandanê wê wê daxin ser kenalê dixwe wê alemê nasikiribinin ka miletê Efrînê çi ye û daxwaziya wan çi ye. Xanim Aras, Xanim Aras, we we vexwendin ji wan ji medyayên cîhanî re şandibû yan na? Belê, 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 ji mêj de ji zû de amadekarî jê re çêdibe û ji giya re jî dawe hebû û rê xistibûn ji wana re lê hema kes hazir nebûbû hema ser îtîsala wek dibên telîfona ew jî ne baş bû û neket xizmeta tevgera kurdî. Slogan û dirûşmên ku we we di xwepêşandanê de rakirine çi bûn? Bi Xwedê gelek tişt bûn yek jî eger Tirkiye nikarî nikarî wekî wek dewletek dagirger wek nikanê Efrînê biparizê miletê çarekî din bigerê wek netewa wek yekitiya netew dibê biparizê Efrînê û vegera miletê Efrînê ji muxeyemata ev jî serek bû û kesêt ev fesaîlêt museleh û întîhekat dikin ji hundir Efrînê derkevin û dibê Tirkiye jî îtîrafê bikê ino Ew dagirkirê ji Efrînê re û Efrînê biparêzê ji va tiştina û eger nikarî dibê Yekitiya Netew ew Efrînê biparêzê eva çara sisiyê a ku milet lê digerê. Gelo we hevdîtin bi kesên berpirsên Ewropî re bi taybet di Parlemana Ewropî de we we pê re kir, we hevdîtin pê re kir yan na? We peyama xwe we arasteyî wan kir? Xwedê mixabin xwepêşandin jî ket rojikê roja etlê ye lê ji ber ez lûma jî nakim gelê gelê me li Ewropayê nikarin zêdetirî va rojina beşdar bibin lê hema ew namayê di wan îro ji wan wefdak teşkîl kirin wê namayê xwe dervê xwepêşandinê pêgînin wana û gîhan wana ji ber kesên wan hebîn sehafî ji wan hebîn îlam ji wan hebîn wê pêgîninê wê namayê xwe jî bi rengekî din wê pêgînin wan. Xanim Aras, Rexne ev e, rexne ev e. Gelek piştî ku xwepêşandan şopandin, gotin çima xwepêşandan di roja şemiyê de ye. Roja şemiyê hemû dizanin karbest e, off e li Ewropayê. Got, pêwîst e di rojeke dewamê de be da ku peyamek heger heba we arasteyî Parlemana Ewropî bikiriba. Belê, belê rast e û rexna me gişa bû, rexna miletê me bû jî û lê hema dîsa jî tevî vê jî wek vê xwepêşandan gelekî baş bû ji ber moralê miletê me Kurd li andir Efrînê zêdetir kir û milet nas kir ino miletê xwe li derve û ji bîr nekirî û piştgiriya wî dike û em bi hêvî ne carên din xwepêşandinên din têkevin rojên din rojên tê de kar heye û wek dibên nemaya wan Wê pêgîne wan û ê pêgîninê dema ê tenzîm bike xwepêşandanek wilo derkeve ez bawer dikim ê karibê wan nemaye jî pêgîne wan. Ev xwepêşandana duh wê çi rolê derbarê binpêkirinên ku li Efrînê têne encamdan wê bilîze, wê çi bandorê li ser hikûmeta Tirkiyê bike? Em bi hêvî ne em heyanê ku derê wê bendorê bike lê hemanê ez bi hêvî me Tirkiyê bibîne ino miletê Efrînê ti carî razî nabe û qebûl nake ew tiştê dibe û her wextikê êl hember wê biskine û dema ew nikaribe wan biparizê wê wê çarak din bigerin milet belkî me wek Yekitiya Netew wek me gotiye belkî milet qebûl bike ew parastina Efrînê bike wê miletê bixwaze Tirkiyê jî derkeve destê xwe ji Efrînê bikişîne Belkî belkî dixûtatina çê bikê ser Tirkiyê li çarana bigerê û bixwaze ji we fesaîlna ew çekina dînê û va întîhaketina dijî miletê me li hundir Efrînê biskinînê û riya li miletê me vekê ji muxeyemata vegerê li pêşa guhartina coxrafî li hundir Efrînê çê bikê. Aras Xan, pirsa min ya dawî ew e ku projeyê we bê, projeyên bê wê çi bin? Gelo hûn ê xwepêşandanan li kîjan bajaran birêve bibin? Eger hebin projeyê we nû. Bi Xwedê em ana difikirin miletê Efrînê xwepêşandin zêdetir bibin û wek wek dibên mîna va xwepêşandanê bê tenzîmek jê re hebê bi rastî û ji vê bêhtir bê jî li pêşa Yekitiya Ewropî ya Yekitiya Netew li pêşa Umma Mittehîdê li iqlîm li Hewlêrê em dixwazin em bi hêvî dikin li Kurdistanê li Hewlêrê û li her welatekî Ewropayê Li Elmanyayê li her cihekî Kurd lê hene, em dixwazin xwepêşandin wek va xwepêşandina duh bi rê ketiye bi rê kevin. Ji ber zanibin li her cihekî milet wê dengê xwe pêgînê ciyê biryarê û dibê em çarakê bibînin û bi lez ji ber miletê me gelekî reht bû û gelekî zilmeti dû û bese bese ji vana re û dibê çarakî bibînin ji me re. Eger nebînin em karin çarakê bi xwe ji xwe re bibînin. Em jî hêviya serkeftinê ji bo we dixwazin. Gelek spas bo çalakvan Aras Alo ku tu mêvanê me bûyî. Gelek spas ji bo te.